Birêz Ferîq Ebdulqehar Ebdulmecîd Dûskî ku serperiştê hêzên Pêşmerge bûyne ku beref Kobanê ve çûyne û Kobanê azad kirin ji destê DAIŞ'ê li wî demî. Ferîq Birêz Ferîq gelek spas ku hîn gel me dane. Rojeke dîrokî bî lê ez hez dikim vê carê li destpêkê bo me behsa hind wirdekarî hîrkariyê tu wê biryarê bikî piştî ku ji aliyê Serok Barzanî ve hatine danan. Hêzên Pêşmerge çawa xwe amade kirin û bo hêzên Pêşmerge di wî demî de karekê bi zehmet bî yan jî bo proseyeke wisa ya giran ya hazir bî sinora derbas bikit berev Kobanê ve biçit? Zor supas bo kenalê we û supas bo bînera. Belê piştî ku di naverasta sala 2014 hindek grûpê tîrorîstî rabîn wek DAIŞ'ê ew şiyan di mawekê kurt de Gelek firqêt cêşê Iraqê û cêşê Sûriyê bêxte bin destê xwe û ewa wê artêşê nuqtê xwe berdan. Ew sîlehê giran wek tank û debaba ketine destê DAIŞ'a. DAIŞ'a ya şiwa ve Kurd jî wekî wan in. Ew rabîn wê quwetê wî sîlehê giran ve hicûmî Kurdistanê kir. Belê pa neşiyan ku pêşmergehî bergiriyeke gelek kir. Em dirêj nakîn em dê behsê çûna xwe bo Kobanê kîn. Ev bîn heyva neh tîroristê DAIŞ hicûmeke berfireh kire Kobanê heyva neh 2014 kire Kobanê li her sê ciha ve Şiya teqrîben 300, 350 heta 400 gundê Kobanê gel 75 heta 85 sadê Kobanê bêxte bin destê xwe. Taban li wêrê wa şervanê wêrê û xelkê Kurdê Kobanê hewara xwe gihande cenabê Serok Barzanî ku quweteka palpişt hewara wa bêtin çunku teqrîben heke neyê du roja ew ew 15 sadê ji Kobanê dikevte destê Tîroristê DAIŞ da. Ew bî biryara cenabê serokî ya şêrane ya hekîmane û piratiya endamê perlemanî ku deng day hêzeka palpişt piştîwaniyê ku piştîwanî do ji îdara ji îdara wezareta pêşmergayê ku xwe hazir kin 28 heyva 28 10 2014 Ev quwete berev Kobanê biçe çunku Kobanê çi nemaye dikevte destê DAIŞ da. Taban Kobanê jî bacêrekî stratejîye dikevte navbeyna Cizîrê û navbeyna Efrînê. Yanî heker DAIŞê ew bacêr ew bajarokê biçû gir ba da ku da yanî her du rex jêk vebin. Ew bî biryara cenabê serokî ku em 27 heyva 10 2014 Me ev quwetê xwe li cihekî me kom kerin ku cenabê serokî ez kirime serperiştê vê quwetê. Li cihekî me kom kirin ku wacibê te jî me weze kir. Roja dî ku spêdê em herekê bikîn berev Kobanê biçîn. Baş. Cenabê Ferêk zanî berî ez behsa belê. Pêkvegirêdana Başûr û Bakur û Rojava bikim ji aliyê pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û derbaskirina sinorên welata jî. Hilbijartina 150 pêşmergeyan û te jî serperiştiya wan a kir û biryara Serok Barzanî hîn dê çin dê şerê çekdarên DAIŞ'ê kin. Çekdarên DAIŞ'ê jî wê wî wextî demê te jî êmaje pê kir yanê artêşê firqeyê artêşê du welata ket bîne bin destî. Bi navê Eddewle el-Îslamiye fil Iraq û Şam axif. Yanê hêzeka mezin biye wî demê. Bo pêşmergey yanê derbaskirina van sinûra û şerê gel hêzeka hosa Karekî dudilî tê de bî yan jî her pêşmergeyê navê wî hatî yekser bêy dudilî hat û beşdarî kir û sinûr derbas kirin? Nexêr, pêşmerge wextê me gotiyê şer kir. Pêşmerga got em yanî viya xir bên bes me hindek hindek jê girtin. Me kirine du karwan, karwaneke bi teyare yeke bi pêya, pêya jî ya bi seyara, bi seyara ji Kurdistanê bo Tirkiya û bo Sûriyê. Teb'en we dît di mîdya de deng veda li dinyaya xirê ku ev karwane biçitin Kobanê ji destê tîroristê DAIŞ derbixetin. Ew bî li 28 heyvê me hereke kir. 75 nefer bi seyara çûn, em 75 jî bi teyara çûn. Em gehiştîne li Suruç, li Urfayê em li wêrê vê ketîn. 29 em gehiştîne yek û du me kombonê dixwe li wêrê kirin ku çawa daxil bibîn. Daxil bîn jî geleka bi zehmet e. Tu zanî xir du kîlometrê di mirebe nemabîne destê şervana de. Min îctîmaet gel hevalê dixwe kirin ka çawa daxil bibîn. Em min kirine min min teleb Qiyadêt cêşa Tirkî kirin ku ew ê tensîqê digel me hey. Sê çar qayid feyleqê te wa diger du sê waliyêt Urfayê û waliyê Gaziantep. Me kombîne kir ku ez digel hinde hevala sîhê heyvê biçim îstîtla. Çimku daîmen esker wextê çite cihekî vê ewilî biçe cihê xwe bînitin. Min heşt neh zabit ew ewê amirê te wehda Min gel xwe birin. Teb'an çûn jî geleka bi zehmet e. Neşêm bo te di vê gavê de bêjim çûn geleka bi zehmet bî. Em çûn em çûne dergehê Mirşid ew êk dergeh çû Kobanê. Wî dergehê re DAIŞ nêzîkî wî dergehî 100 metre nêzîkî wî dergeh bî. Em ev nefere min birin em daxilî Kobanê bîn sîhê heyvê. Min gel me xurfek çêkirin gel şervana. Em li ser nuqtê şervana xwe re gerayn û cihê topê xwe me xir diyar kirin û sîlahê xwe ku da roja dî zîka daxilî Kobanê bîn. Cenabê cenabê Serok Barzanî jî her mustemir digel me bî. Ew û cenabê Şêx Sîhadî we û wezaret hemî digel me bîn. Ew ez ez gehişt me di Kobanê de Kobaneka yanî xirabî ye nebî tiştek tê de nebî Ji xêr çend şervanek mabîn. Em li ser nuqtê xwe gerin, me cihê topê xwe durist kirin. Em mexreb zivirî neve spê vêca ewa ku bextê Xwedê zî tewara me werin me îtad nemaye. Em li wêrê me kom ez zivirîne cihê xwe li Pirsûs min kombonekê digel cemaetê kir me got lazim e em sibahî Herekê bikîn çunku Kobanê xilas ket. Cenabê Serokê gotî vê neketin. Taban Vê van rojên dîrokî wisa vedgêrî her nav înana navê pêşmergê hestê kurdayetiya her kurdekî li hemî dinyayê bilind dibe. Lê ez behsa taybetî jî hevsozî yan jî pêşwazîkirina xelkê çi wan welata be û çi jî kurdên Rojavayê Kurdistanê û heta yên Bakurê Kurdistanê jî bi me behs kir. Rêkê de te got rêk geleka bi zehmet bî taybetî jî çûna nava Kobanê de. Lê dema wana navê pêşmergeyê gulê dibî û dîtin pêşmergeyê berefana ve çi? Çi hestek hebî, pêşwazî çawa bî? Teb'an, teb'an hindek awara li wêrê bîn rexê rojavayî teqrîben sê çar hezarek ne hêla bên daxilî Tirkiye. Ewa li wêrê hîfat, ewa ewa dît got werin hewara me werin, werin hewara me werin pêşmerge gelek keyfa we hat. Ew bînem Em spêdê me siyarê xwe dirust kirin, me hazir kirin bîsî û êkê heyva de min grûpê xwe xir dirust kirin. Ez ewil êk ku daxilî Kobanê bim. Seyare gelek seyare nêzîkî 60 seyare xir îtad û ew tê de bîn. Em neşên wî dergehê rabîn dergehê Murşid Penar. Çunku DAIŞ li wêrê nêzîkî 100 metra bî. 100 metra dî çawa şê şê seyare daxil kî. Min îtîfaq digel wa generalê Tirkî kir ku bo me dergehekî dî li binî vekin sîmey Bibirin yanî gele ecizî bîn wextê min gotî sîmey li vêrê bo me birin ez tenê çûm min cih nîşa da min gotê sîmey dê li vêrê bo me birin da ez ev şeve daxil bim çunku li vêrê gel tu wî îtadî tu wê re bî debancê dê debance gehte îtadê me ew bî dilî nebî bes gelek em gelek eciz bîn ew bî dergeh bo me vekir ez çûm min dergeh dît li sinorî rojavayî Cemaetê xwe jî min durist kirin saet nehî şevê baran jî ya têtin min xir kirine grûb teban wekî eskerî ka çawa daxil bitin û herêk cihê xwe zanitin. Ez berî ewil êk daxilî Kobanê bîm seyara min Taho bî ez ewil êk daxil bîm teqrîben saet 11 em Pêk ve bi silametî em daxilî Kobanê bîn. Heta wî wextê jî DAIŞ'ê zanî em dê daxil bîn ya şav em dê dergehê dergehê reîsiyê re daxil bîn. Ewa sîh sîh ev ê xwe peqînin û hazir kiribîn ku xwe bi me ve peqînin. Bes me plana wa me planeka dî dana ku em ê binê re biçîn. Em daxilî Kobanê bîn. Re'sen îtad û me li ser şervana weza kir. Şervana çi tişt nemabî. Yanî herêkî sê çar talqek mabîn ku Te te ew partî cî da behs kir cenabê Ferekê. Lê yanî vegirana te bo dîrokê hemî tişt yanî wekî tu bêjî deqe bi deqe li bîra te ye. Wekî tu bêjî hema te nivîsaye çi cana êne ji bîr kirin. Lê bi giştî di vê proseyê de û azadkirinê û rêka berevçûn û vegeranê Taybetî jî Pêşmerge weke take hêz û dikare yanê şiyan daye her çar parçeyên Kurdistanê jî diparêze. Eger pêtivî bibe. Çi tiştek ke mêşkê te de qet nayête reşkirin, qet ji bîr naçe taybetî jî vê proseyê de eger kurtî behs bikî. Xwedê di vê proseyê de taban Kurd xir bîne êk. Sakê her her çar parçê Kurdistanê navê pêşmergeyî çû. Û ew awarê li wêrê jî xir me bi rêka dezgehê Barzanî me erzaq û tişt bû tîna. Û taban wextê em daxil bîn resen me dest bi hicûmê kir. 21 roja yanî bê xwe bedilkirin û bê rêh tiraşîn 21 roja gel şervana me îtad li ser we weza kir û me hicûmeka berfireh kire wal li her sê her sê çunku ya dorpêçkirî bî û pişta me jî ya girtî bî li her Sê ciha, sê çar ciha me hicûm kirê li şîmalê û rojavay û li bakurî jî rojhelatî jî. Me li her sê ciha hicûmeka berfireh fireh digel teb'en sîlehê me jî me îtadeke gelek baş birbî. Me em şiyayn yanî kolan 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 şerê teb'en gelekî nexweş e şerê nav Kolana bawer bike li hinde erda 20 metre em û DAIŞ yek dîr bûn. Em dê bes bo te behsê şerekî kim. Pişt me tenê em emanet li nik me bî. Wextekî 20 saet nehê roj me dît li pişt me jî pênc şeş hemerek li rojavayî sê çar hemerek li çar pênc ciha heşt neh hemera xwe me ve peqand. Resen xwe li piştê jî reqê Tirka Tirka me eskerê xwe teslîmî DAIŞ'a kirî DAIŞ ji wê re hatine me. Em digel cenabê serokê axiftîn şervana diviya em topal me eskerê Tirka bidîn çunku çunku ji wê ve şervan şervan li DAIŞ hatine me û gele şehîd jî me dan teqrîben nêzîkî 30-40 şehîdeka wê rojê me dan û birîndar jî 90 birîndar me dan teqrîben şervan hema neman bi jimara wan ma 150 li Kobanê xerê 150 nefer. Em cenabê serokê di xîlalê şeş deqîqa da cab da me gotê topa lê bidin. Ew bî me topo racîma me me esker bi eskerê Tirka me me topbaran kir û em şiyan hicûmekê bikin gel şervana me ew me esker girt. Yanî sehkê cenabê serokê ew qirare da got danê me me ew me ew me esker jî girt piştî danostandin gel min cenarê li Tirkiye em piştî sê roja careka dî me ew me esker bû berdave. Gelek spas. Eva we wê demî encam dayî weke wan hemî dastanayê ku pêşmergeyên Kurdistanê encam dayî qet nayêne ji bîr kirin cihê serbilindî ne berêz Ferîq Ebdulqehar Ebdulmecîd Dûskî serperiştê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ku berev Kobanê ve çûbûn û azad kirin ji Duhokê di gel me de bûn. Gelek spas bi we.